Niha bi awayekî zindî berê xwe bidim kampa Serêkaniyê li wê derê hevkara min Rolyana Ehmed tevlî min dibe. Dembaş Rolyana Cejna Qurbanê li we pîroz be. Tu niha bi xwe li kampa Serêkaniyê ye. Yanî kampa Serêkaniyê ku hate avakirin ji koçberan re ji neçarî li wê derê jiyan dikin lê cejna xwenî Qurbanê jî pîroz dikin. Tu dikare atmosfera wê derê, cejna Qurbanê li wê derê bi çi awayî ye Rolyana? Kerem bike. Belê Aras dema te û tevayî bînerên Rojava TV baş be. Cejna Qurbanê li tevayî bîneran li te pîroz be. Bi hêviya ku vê salê saleke bi aştî û aramî derbas bibe. Bi taybet bi boneya vê cejnê yanî tu bimeyzînê yanî tevahî hêviyên gelê Rojavayê Kurdistanê tekane ew e ku ev sal û tevayî salên dîtir salên bê şer û pevçûn derbas bibin yanî wek tê anî ser ziman yanî rastî ev sal jî ser gelê Rojavayê Kurdistanê salekî gelekî zehmet derbas bû yanî him pêvajoya ku qewimiye pêvajoya şer ku li milê Reqa û meskenê wan dera qewimiye bû sedema ku zarokên gelê Rojavayê Kurdistanê di wan şeran de jî şehîd bikefin esîr jî werin girtin bi taybet yanî atmosfera Cejna Qurbanê ku roja yekemîn e wek tê zanîn li bajarê Hesekê her wiha li kampên koçberên Serê Kaniyê bi destpêkê bi serdana goristanên şehîdan dest pê kir. Li goristana şehîdan gel berê xwe dan wan goristanan her wiha li goristanê li li kêlek fermandarê xwe gelê Rojavayê Kurdistanê bi taybet bajarê Hesekê yanî cejnê pîroz kirin. Li goristanê jî fermandara YPJ Ruhlat Efrîn jî amade bû li kêlek malbetên şehîdan, li kêlek koçberên Serê Kaniyê cejna gel pîroz kir. Bi taybet wek tê dîtin yanî ez niha li kampên Serê Kaniyê ku ji 2019 an ve ev gel di encama êrişên ku ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve neçar bûn berê xwe bidin bajarên weke Hesekê her wiha bajarên dîtir yê Rojavayê Kurdistanê yanî ji ber dagirkirina Serê Kaniyê ev bû heyt sal ev gel li van kampan jiyan dikin tevî zor û zehmetiyan bi taybet ev sal jî ji ber rewşa avhewayê û barîna barana zêde ev kamp di bin avê de man her wiha bi hatina havînê jî niha rewşa germahiyê yanî bûye sedema ku wek tu dibîne yanî zarok niha derneketine derve ji ber dinya pir germ e bi taybet li van kampan yanî Ji bo vê yekê yanî hêviya gelê yanî gelê koçber yê Serê Kaniyê tekane ew e ku cejna herî bi wate, cejna herî mezin ew e ku gel vegerin cih û warê xwe yanî bi taybet tu yanî bimeyzînê û mirov bibîne yanî di çîroka her kampekê ji van kampên ku li paş min xuya dike destpêka her çîroka wan ku vegerin cih û warê xwe cejna xwe li wê derê pîroz bikin. Wek tê zanîn jî Yanî peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyê ve yek ji xalên wê peymanê ew bû ku koçber vegerin cih û warê xwe koçberên Efrînê û Serê Kaniyê wek yanî hat dîtin jî gelê Efrînê yanî gelek vegeriyan cih û warê xwe ew bû sedema ku gelê koçber yê Serê Kaniyê hêviyê wan carekî dîtir zindî bibe û li gorî peymana ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Hikûmeta Demkî a Sûriyê ve ev gel Careke dîtir yanî bi wê hêviyê xwe yî mezin vegere cih û warê xwe. Li vê derê mêvanek me heye, Hevserokê Meclisa Koçberên Serê Kaniyê Ebdilrezaq li gel me ye. Em ê jê nas bikin hêviya wan vê salê çi ye û bi taybet peyama wan vê cejnê de çi ye. Dema te baş be, cejna we pîroz be. Dema we jî baş be, cejna we pîroz be. Bi xêrhatina we û qenata Rojava dikin, ser çavan rûnatin. Gelek spas dikim. Cejna Qurbanê carek dîtir li te pîroz be û li tevayî gelê koçber yê Serê Kaniyê pîroz be. Bi hêvî me ku ev sal di demeke gelek zûtirîn de hûn hemî vegerin cih û warê xwe. Tekane cejna herî bi wate ew e ku mirov vegere li malê xwe, li warê xwe, li bajarê xwe cejna xwe pîroz bike yanî. Peyamê we vê salê çi ye? Her wiha hêviyê we yê vê salê çi ye? Destpêkê em Cejna Qurbanê li miletê Rojava û miletê Kurd bilexis li li dinyayê gişî û li milet tê êk selamê digirin gişî em pîroz dikin em me dîsa em bê dubare bikin bi xêrhatina we dikin. Bi rastî ev heft sal derbas bûn em ketin sala heşta yanî me ciyanek zehmetî derbas kir di van kona de. Havîn germ e, zivistanî sar û sermayî, nexweş hene, zarok hene yanî. Piştî ku lihevkirina ku çêbû û hikûmeta demkî hat. Ez dibêm belkî biryarek ji wan biryarê ê Adarê nû vegera koçbera yî. Yanî emelek li cem milet çêbû û milet bi emel e û bi emelek xurt e. Piştî vegera miletê me yê Efrînê jî vegeriyan emel hîn xurttir bû û em bi hêvî ne nêzîk vaya cejna dawî bi em di van kona dikin nêzîk ne dûr em giş vegerin ser malê xwe, milkê xwe, erdê xwe, em cejna xwe li malê xwe bikin û li erdê xwe bikin û yanî hêviya milet ev e, daxwaza milet ev e, ana biçûk heya mezin sewal bike wê bê em dixwazin em vegerê em dixwazin vegerê bes em aciz bûn. Yanî cîhana di kona de nema nema meîşet bi. Me derbas kir, me bê av derbas kir, tîbûn derbas kir, me germa derbas kir. Me got me serma derbas kir. Yanî yekî li ser mal û milkê xwe were û cîhana xwe di çadirekê de bike wê çi heyat be. Em bi hêvî ne yanî ev cejna dawî be em di van çand re dikin nêzîk ne dûr ke Rêveberiya Xweser ke hikûmeta demkî gavnî zûtir bavêjin. Ev milet vegerin warê xwe û ser erdê xwe û mal û milkê xwe. Belê înşallah û di wê hêviyê wê baweriyê de me ku hûn demek nêz vegerin. Bi taybet ez dixwazim atmosfera cejna qurbanê li van kampan nas bikim. Bi çi awayî ye? Ê walla yanî ez ê ji te re bêjim wê çawa bî yanî yekî ciyana xwe di çadirê dike erê zarok kêf dikin derdikevin bes ne ew kêfa Got mere li mala xwe be, li milkê xwe be, li erdê xwe be. Piştî ev ehdasê vê dema vê dawiyê jî çêbûn belaxas gelek şehîdê me ketin, gelek girtiyê me çêbûn. Milet bi êş e, bi derd e. Yanî êşek zehmetî ye û derdek yanî tu çiqas bêjî ew kêfa ku me berê dikir tune bû. Belê gelek spas dikim. Carek ditir cejna wey qurbanê pîroz be. Bi hêvî wê baweriyê dema ku hûn demek nêz vegerin cih û warê xwe û cejna xwe li wê derê pîroz bikin. Cejna qurbanê li we jî pîroz dikin û bi xêrhatina we dikin û li miletê Rojava bilexis miletê dilbikul û dilbiêş em pîroz dikin û ser çava rûnatin me.